Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd ji Elmanyayê li gel min e. Mamoste Siyamend dem baş. Dem baş ser çavan. Belê mamoste Siyamend ev keç bi alîkariya Şepêla Pêşeroj gihişte Elmanyayê we çîroka wê jî gihandiye medyaya Elmanî. Çîroka vê keçê çi ye? Wek em got Norman Îbrahîm keçikeke 13 salî ye. Pêncî heyva yazdeha ji aliyê PYD ve hatibû revandin û ew nakê birine heftiya pêşî birine Dêrikê, dû re ew nakê birine Kurdistana Iraqê. Ji roja revandinê dê û bavê nakê lê dipirsîn, diçûne cem Asayîş û Asayîş wa nakê re digot rast e keça we li cem me ye bes heftî heyveke dî nê wê vegerîn bes ji reza xwe hatiye cem me. Weke Norman dibêje, Norman ne bi reza xwe çûbû, jê re gotibûn em ê te bine civînekê û piştre wê nakê dibine kempê xwe yî leşkerî, weke min gotî duvreyê bine Kurdistana Iraqê. Piştî heyv û nîvê rêkê dibînê ew hevaleke xwe baz didin. Bes tiştê balkêş ne bi rastî revandina wê nakê, em dizanin bi sedê keç û xortê Kurdistana Sûrî ji aliyê PYD ve hatine revandin. Tiştê balkêş tiştê pê re çêbûye li wê derê. Weke dibêjê wanakê îşkence dikin, hijmareke mezin ji zaroka heye baz didin, dixwazin baz din, nahêlin herin bê reza xwe li wê derê ne û ya dî behsa keçikeke Efrînê dike navê wê nakê jî dibêje yeke ew dibêje ji te 19 salî xuya dike gelek cara mihawile kiriye birevê û her cara ew girtine û cara talî cara 80 wexta mihawile dike birevênê PYD dîsa wê digire yanî PKK ew kesê wa tecrîd dikin hevalê PKK ne her du yek in her du partî wê nakê wê nakê xort û keçê li kempê hemûçkî derdixin û pêş çavê we ve wê keçika ji de 19 salî dikujin ji ber dibêjin ev nakê yanî ne nehêja li cem me bê û dibêjin nehêja vê fîşeka PKK û demençê dixine serê wê nakê wê dikujin. Zaroka îşkence dikin li wê derê û weke dibêjê yanî gelekî zehmetî dibînin ew zarokê li kempê wan nakê. Belê. Nedigot yanî ew zarokên temen piçûk ê ku wan tevlî hêzên xwe dikin. Çi ji wa dikin? Yanî wan dişînin şer, wan dihêlin li cem xwe perwerde dikin, teamula wa, mameliya wa li gel wan çawa ye? Weke min gotî teameliya wan danûstandin bare gelekî xirab e, dibêjê xwarinê gelekî kêm didine we. Weke ew dibêjê dibê sibehî saet sê me birakirin, em dûvre spor me dikirin, riyade me dikirin, sê çar saeta me baz dida dûvre bes çar deqe tenê ji bo fitûrê hebû û xwarin gelekî kêm didane we weke ew nakê dibêjê divê sibehî bes zeytûn didane me û şipiya dixwarin gelek cara nîro jî wisa besavar bû bê tiştek didane wan nakê ew jî dîsa çar deqe wext ware hebû êvarî makerûn bê tiştek du deqa wext ware hebû xwarinê bixwin û ew dibêjê yê li wê derê gişt ne bi kêfxweş in û ser pirsa te ew dibêjê gelek zaroka vegerên Kurdistana Sûrî piştî fêrî çeka û îdeologiya xwe yanî mesela PYD got zaroka dibê û PKK bi rastî ji mêj ve PKK zaroka dibê dixê nav refê xwe de ji ber zarok karin tesîrê li wa dikin serê wa nakê bişon û çi bêjine wa nakê wê kin piştî ew mêjî wa paqij kirin ji ber lova zarokê ha nakê dibin û sebeba dî gelekî pêla talî zarokê biçûçik dibin ji ber rastî gelek kes baz dibê û kî bikevê distê wa nakê de wa nakê digirin û dibine nav kempê xwe û wa tedrîb dikin. Bes wa nakê dibine Kurdistana Tirkî jî wa zarokê ha nakê û gelek Kurdistana û hijmarek ji wa nakê li Kurdistana Iraqî dimênê li Çiyayê Qendîl wa dimîne wê derê jî. Belê mamoste Siyamend rola we çi bû di di ez bêjim bi direva wexta ev keç hat xwe revand û baz da rola we çi bû bi alîkariya wê? Rastî roja pêşî wexta Norman hate revandin me pê dizanîbû. Bes dê û bavê nakê nedixwest em tiştekî bikin, gotin em hêvî dikin em keça xwe dîsa ji wanakê bistênin û gelek mihawela xwe kirin heyv û nîvê diçûne cem esayîş bes ware digotin wê keça we li we vegerê û digotin em naxwazin hûn. Hûn ser keça me biaxivin. Weke Hermîn û ew nakê, ehlê wan nakê. Dixwestin yekser biaxivê û me gelek kaş bo wî wan nakê jî kir bes vanakê nedixwest. Wexta keça wan nakê hate revandin me têkilî bi ehlê wê nakê re kir û me karîbû em têkiliyê pê re jî bikin. Dûv re ez hatime Kurdistanê me wek Kurdistanê dît û em lev hatin em bi mihawlekin ku Li Elmanya rojnamevan kovareke mezin yanî rojnameke mezin ya Elmanî em bibînin ku hevpeyvînê pê re bike û bi rastî jî kovara herî mezin ya Elmanî Focus zêdetirî 4 milyon kes dixwînê her hêjmar wanakê xwe da ber Mamoste Siyamend, ev govara han yanî gelek kes lê guhdarî dikin û dixwînin, zêdeyî nîv milyon kesî. Bandora vê yekê çi bû ku ev govar çîroka vê keçê belav kir? Ev nû 10 hatiye belakirin, kovar nû 10 hatiye derketin. Ez bawer dikim rojê pêşeroj wê xuya bike bandora wê nake çi bê, ji ber kovareke ne nîv milyon kes dixwînê, nîv milyon tê çapkirin, bes zêdetirî 4 milyon kes wê kovarê dixwînin û kesê siyasetmendar, parlamenterê Elman, wezareta derve û wezaretê dî yê Elmanya vê kovara henakê dixwînin. Em bawer dikin wê bandorek hebe, ji ber PYD heta niha xwe li Ewropa didê xuyakirin ew partî ke ji bo mafê mirova kar dike û ev hevpeyvîna henakê vê keçikê re dê xuyakirin ku berevajî wê ku dijî mafê zaroka derdikeve û dijî mafê insana derdikeve. Xeyrî siyasetmendar, dezgehê mafê mirova dixwînin vê kovarê. Em hêvî dikin terkîz bikin ev hêzê henakê ser vî karê PYD dijî mafê zaroka dike. Belê, mamoste Siyamend Haco, serokê Şepêla Pêşeroja Kurd ji Elmanyayê li gel me bûyî. Gelek spas.